Dibêjin rojekê Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam di bazarê de derbastibû, hat cem yekî genim firoş. Pêxember aleyhisselatu vesselam li ser torbê genim nerî, genimê ser hişkê. Wexta ku Pêxember aleyhisselatu vesselam destê xwe li bin torbe xist, nerî ku genimê şil derket. Pêxember aleyhisselatu vesselam got ji bo çi tewanî kiriye? Got wela ya Resûlê Xwedê, baran barî genimê min şil bû ji bo wî ya. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji bo çi tewa genimê şil dernexist ser? Di genimê eşk didi ser, tu ê şil jî di binî de vedşêre. Pêxember aleyhisselatu vesselam got men geşşana feleyse minna. Kî me bixapîne ew nejmeyê.